رژیما سوریه و هەڤالبەندێوەیە رووسی و ئیرانی سێ ناوچە لە ئیدلیبێ لە پارێزگا حەمە و حەلب و لازقیە بن پێکردن. هەروەها میلیسên ئیرانی و رێژیما ئەسەد ئامادەکاریین خوا dikin ku navçeya dawî ya kêmkirina astaşer pêş hatina rêkeftina Sûçî bi temamî kontrol bikin. Ji ber ku rêkeftina Sûçî dibe ku daxwaza rawastandina operasyonên leşkerî bike. Raporteka Tora Sûrî ya mafê mirovan li ser navçeyên kêmkirina astaşer belav bûye û têde behsa rewşa van navçeyan dike û bin pêkirinin herî diyar yên rêkeftina Sûçî dike. Ji dema bicihkirina wê di meha Gulana sala borî 2017 de heta ku 23 berçilêya vê salê 2018 de û tekezî kiriye ser amadekariyên operasyonên leşkerî, Sûrî û Rûsî berî li darxistina rêkeftina Sûçî ku di 17 Eylûna vê salê 2018 de hatibû li darxistin ku bandora wan bin pêkirinan li ser tevgera derbederiyê gelekî berçav bû. Her li gorî raportê parêzgeha Idlibê mîna xeyotegehek hêmin û aram ji piraniya Meşxet û penaberên Sûrî re bû ku bi hezaran ji welatiyên Sûrî ji gundewarê Şamê û Hemsê û Hemeyê berê xwe dabûn Idlibê. Ew yek jî piştî êrîşa hêzên Rûsî li ser navçeyên kêmkirina astaşer û fişara wê li ser xelkên wan navçeyan da ku neçar bin û li hevhatinê bi rejîmê re bikin. Ji xwe li piştî li hevhatinê rejîmê carek din li xwe vegeriya bi bihaneyên cuda cuda dest bi hilmetên girtin û eşkenciyê û tunnekirinê li wan deveran kiriye û piştî kiryarên rejîmê carekî din liv û tevgerek şoreşgerî li parêzgeha Dereyê û xwepêşandan û nivîsandina li ser dîwarên rejîmê derketiye ku yekemîn bajarê şoreşa Sûriyê tê naskirin û yek ji navçeyên rêkeftina kêmkirina astaşer bû.